Nihanî em careke din em dibêjin dewleta Tirkî di şerê di Ukrayna de dixwaze çi bike? Dixwaze rizalixiya Rûsya jî û dixwaze rizalixiya Emerîka jî fayde bike. Di wa tenaqudatê di mabênê Rûsya û Emerîka de û li ser şerê Ukrayna dixwaze çi bike? Dixwaze fersendek bike li hember gelê Kurd şer bike. Yanî ev êrîşa ku hîro dewleta Tirkî êrîşa gelê me kirî, ev netîceyê tenaqudê di mabêna Rûsyan de û Amerîka de li ser şerê Ukraynayê. Mixabin Rûsya hacê hebîye ku wê êrîşî herêmê me bike yanî ev belkî lemba kesk di cîne de jê re hatibû vêxistin ku êrîşî cîne bike mixabin yanî ev jî ne rast e ev jî ne dirist e yanî Rûsya dixwaze ku proja pirsgirêka Sûrî çareser bike ne di riya dijminekî destek bike û dagirkeriyeke din li Sûrî pêk bîne yanî Rûsya gerek dewletekî damin be ku kanibe di mabêna rêveberiya xweser û Sûriyê de diyalogeke çêbike, aşitiyake çêbike, aştiyeteke heqîqetî, ne pîkenok, ne ji bo fersendê berjewendiyê teng ji bo Rûsya tenê. Yanî hîro Rûsya siyaseteke dimeşîne ne li gor siyaseta dewleteke mezin a wek Rûsye dixwaze me bi Tirkan tehdîd bike ji bo ku rejîmê winê herêmê me bê lihevkirinekê yanî. Em ne li dijî hevkirina bi rejîmê ne. Em ne li dijî artêşa Sûriyê ku were sînorê xwe biparêze yanî. Bil'ekis hîro rêveberiya xwe ser destê xwe diyalogê dirêj dike ku em hîro ji bo parastina hemî Sûriyê em dikin. Rastin Qasadê jî hîro parastina sînorê Sûriyê dike. Yanî em dibêjin yanî ji bo hîn alozî di Sûriyê de hîn bîtir kûr nebe, ji bo çareserî ku Rûsya Ev siyaseta dualî ku nemeşîne, di esas de Rûsya ku kanibe li ser tawla diyalogê ku kanibe Qesedê û rejîmê bicivîne bicivîne li ser esasî çareserî, ser esasekî ku Sûrî em kanibin ji vê alozî em xelas kin, ev çareseriya rast e. Yanî îro gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî di cîhanê de xwe îspat kiriye ku şerê terorê dike ye. Ev ya jî bandora xwe li siyaseta cîhanî dike ye. Yanî îro ev dema ku di Meclis Emin de tê nîqaşkirinê êrîşên dewletê Tirkî ser Bakurî Rojhilatî Sûriyê ev destkeftîne siyasî ne yanî. Yanî em hêvî ne Emrêka û hêzên navnetewî hîn bîtir bi eşkî li hember êrîşên dewleta Tirkî ku kanibin bisekinin ku ji ber ku êrîşa dewleta Tirkî Jiyana 5 milyon însan dike xeterê. Ev yek li halî din ku êdina nûjen dike, xilayê DAIŞ êdina di herêmê de nûjen dike û ne çareserî ye. Yanî ji ber ku dewleta Tirkiyê çi hîro li Efrînê, çi li Serê Kanî, çi li Girê Spî demê ku dewleta Tirkiyê li wê derê nebî cî aramî ye, Bil'ekis bî cî kaniya DAIŞ e û a terorê ye. Îro dewleta Tirkiyê dibistanên me yanî îstihdaf dike ye, xestan îstihdaf dike ye. Yanî em dibêjin ev bi vê êrîşan dewleta Tirkiyê nagê te armanca xwe. Ji ber ku vî gelî biryara xwe standiye ku wê li ser axa xwe jiyan bike careke din koçber nebe. Û em bi hêvî ne ji bo gelê xwe em dibêjin mayîna te, sekinandina te li ser axa te ew parastina te ye, ew sekinandin û valakirina êrîşa dewleta Tirkî ye. Dewleta Tirkî dixwaze te koçber bike li.